Ev roja siyem e ku balafirên şer û firokên bê firokvan yên artêşa dewleta Tirkiyeyê deverên binêsaziyê û xalên enerjiyê li herêmên Rojavayê Kurdistanê bombebaran dike û di encam de gelek zerer û ziyan gihandiye wan deveran û îro jî di saetên sibê de wastgeha gazê ya Swêdîkê hate armancgirtin ji aliyê balafirên Tirkan û vê wastgehê gaz û elektrîk didan welatiyên deverê. Va yanî bingeha binya tehtî ji vî miletî hara çi kiriye heta gotê binya tehtiyê dixê. Çi tiştekî hebî dikê hêncetek hero tiştekî karekî derdixê ew dixwaze ku Kurda tune bike. Nanê Kurda ji dinyayê qut bike û Kurd nayêne qelandin. Ew bê sed bavî ser hevdû bin Kurd nayêne qelandin. û yê Kurdê hebin û yê kelamiyê çavî bin inşallah. û yê wî bidine erdê got kengî me bî. Do nîvê şevê saet 11 li gundê me xistin vê derê. Em gelkî tirsiyan malbata me sax tirsiyan yanî niha ev Tirkiye çi ji me dixwaze û yanî em gelkî tirsin ser va hawnî û teyare gol me dixin. Şîniyên deverê yên ku herêmên wan hatin bombebarankirin ji dev gundên xwe berdan û dibêjin zarokên me ji ber dengên topan ditirsiyan û dipirsin çima dewleta Tirkiyeyê ew xalên enerjiyê û ew wastgehên petrolê bombebaran dike. Kehreba çû, miletê perîşan bê, firne, nan, tiştek hemû qut bûn. û ya di dua jî yanî zarokê me hemû kezebqetandî bûn û bizdehane gelekî ji deh ve yanî tiştekî ne îde tiştekî wilo wedakî zehmet ser zaroka dihat. Yani ême belkî em mezin cem adî bû zarok gelekî bi tirsahan. Do şevî dêvarê teyara daket ser me re di êrîşan pêk tîne. Cê mazotê xira dike, cê niftê xira dike, nevça xelk bê nan dimêne, bê mazot bêne. Li ser dirêjahiya van her sî rojan zêdî 50 dever li herêmên Rojavayê Kurdistanê hatin bombebarankirin û hemû jî deverên bênesaziyê û xalên enerjiyê bûn. Dara Berekat, Kurd Sat News, Gundewarê Rimêlanê.